Şêneyên bajarê Qamişlo şehîdên berxwedana 14 Tîrmehê bi bîr anîn û diyar kirin ku berxwedana Girtîgeha Amedê di dîroka tekoşîna gelê Kurd de werçerxek ava kir. Meclisa Malbatê Şehîdan ya Qamişlo civînek li hola Pakrewangeha Şehîd Delîl Saroxan ji bo bîranîna şehîdên berxwedana 14 Tîrmehê li dar xist. Civîn bi deqeyeke rêzgirtin dest pê kir. Piştre sînevîzyonek li ser berxwedana şehîdên Girtîgeha Amedê û fedekariyên wan hat pêşkêşkirin. Piştî sînevîzyonê endamê Meclisa Malbatê Şehîdan Hisên Çolîk şehîdên berxwedana 14 Tîrmehê û tevahî şehîdên Kurdistanê bi bîr anî. Civîn bi dirûşmên silavkirina fedekariyên şehîdan û dilsoziya bi wan re bi dawî bû. Kombûna me li vê sala mezarê şehîdan ê Delîl Saroxan. Sebeba kombûna me em ji bo şehîdên 14 Tîrmehê em di şexsê heça şehîdên 14 Tîrmehê em hemû şehîdên Tevgera Azadiyê bîr tînin em bejna xwe bi hurmet li beramberî şehadeta wan em tewînin. Ji bo vê rojê Rojekî gelekî bi wate ye ji bo gelê Kurd ji ber ku roja berxwedanê bû, roja ku ge insana ew qesî şidet, ew qesî lêdan, ew qesî hêrsa dewletekê wek dewleta Tirk ku ser va kesa hebûn, gerek em jî kê em em wa insana em wî qesî wateya wê şehadeta wana em tu carî ji bîr nekin hetanî ku em hebin em Şopdarê riya şehîdên 14 Tîrmehê bin. Hatine ji bo bîranînê şehîdê 14 Temûzê em bi hurmet û em bejna xwe bi hemberî şehîdê 14 Temûzê em ditewînin û her wiha jî şehîdê Tevgera Azadiyê bi giştî em wa bîr tînin em bejna xwe bi hurmet hemberî wa ditewînin. Ji xwe em dibêjin ev şehîd ê 14 Tîrmehê jî û hemû şehîdê Tevgera Azadiya Kurdistanê yê ku canê xwe dan û rihê xwe dan heme stûn bû ji bo me, ji bo me roja îro berxwedanîk pir mezin dan, berxwedanîk bê hempa dan heta em giyan îro ev nuqta îro em giyanê dê ji ber ku va ku vaqa xortabaqa qîzabaqa kesê ku ev qa berxwedanî kirin di çepera de, di hepsa di zindana de, di her deverê de, di heme dewleta de berxwedanîk bê hempa dan. Berxwedanîk mezin dan em jî kê em du şûpa va şehîda de ne, va xorta de ne, va keça de ne em ji bo wana jî em ê jiyan bikin, em ê jî berxwedan bikin, em ê jî berxwedana xwe her wiha meztir bikin.